Şehîd û rêberê tekoşîna min in. Adiyê li wan çiyana mîna serdema Nebî Nûh çawa gemiyek sefînak hat çêkirin ji bo parastina mirovahiyê, ana dîsa li wan çiyana eynî gemî çêdibe ji bo parastina mirovahiyê û nirxê mirovahiyê. Li wan çiyana hesabên pir mezin ji bo herêmê hatine çêkirin û amadekirin. Proja xelasiyê li wan çiyana hatine hazirkirin. Parastina gelê herêmê bi giştî ne tenê gelê Kurd, gelê Kurdistanî bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi siryanê xwe bi hemû netewên ku jiyan dikin. Ji bo vê ya sîstema desthilatdar bi hemû giranî, bi hemû çek û teknîkên hemdemî berê xwe dayî wan çiyana ji ber dizane ku ew çiya bûyî çemekî ku xwîn dide herêmê giştî. Ji bo Rojavayê Kurdistanê bi seda keç û xortên wan çiyana şehîd ketine. Ji bo Şingalê, ji bo Kerkûkê, ji bo her derê hat fêmkirin Ge ew çemaya ne tenê avê dide, ew çemana xwînê îdî dide. Em ser navê malbatê şehîda soz didin şoreşgerên çiya, soz didin bazên Zagrosê ku em ê xwedî li nirxê şehîda derkevin heta nefesek di canê me de hebe, nuqtakê xwîn di canê me de hebe, em ê tekoşînê bikin û em ê ji dû vê xetê venegerin. Bi tawî em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Berxwedana di Avaşîn de, berxwedana di Zapê de, berxwedana di Metîna de. Îro tenê bi hêzê xwe ê mezin û bi teknîka xwe ya xurt nekarî îradeya gerîlayê Kurdistanê bişkênê. Lê îro serî li rê û rêbazê qirêj û û wek coreyê xazê kîmyawî da. Di nava wê berxwedanê de jî nekarî îradeya gerîlayê Kurd û gelê Kurd bişkênê. Di nava wan hevala de jî îro ê wek hevalê Bilêng û hevalê Kendal û gelek hevalê îro bi nava wê berxwedaniyê de hemberî dewleta Tirk ku serî natewênin û bê minet şer dikin. Ev ev îradeya, ev bîr û baweriya bi felsefaya Rêber Apo, bi raman û fikrê Serok Apo hatiye avakirin, ne dewleta Tirk û ne hevkarê wê ê ku dijî gelê Kurd dikarin dikarin êrîşê xwe ê înkar û îmhayê bikin wê bi ser nekevin. ثيابك قوة صنعتها الرجال ثيابك قوة صنعتها الرجال شوف الرجال تهز الجبال قائدها البطل عبد الله جلال بالروح وبالدم نبديه بكل مكان. Nasnameya şehîd. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Bilind Millî. Nav û paşnav Yûsif Millî. Navê dayikê Emîna. Navê bav Dawûd. Cîh û dîroka ji dayikbûnê Hesekê. Dîroka tevlîbûnê 19 meha heşta 2009 Hesekê. Cîh û dîroka şehadetê Avaşîn, siyê meha şeşa 2022. Hêzên me hêzên parastina gel e. Dibînin ku hemû şehîdên azadiyê li Kurdistanê pêşengê xebatê gelan e ji bo avakirina civakek azad. Em soz didin te ey şehîd Bilind ku em ê riya te berdewam bikin. Tu çîroka dawî ji jiyana me ye ji bo pêkanîna azadiyê û wekheviyê û ji bo avakirina civakek demokrat û azad.